Sara dema te xweş be. Sara dibistana got lê dimîne niha. Tu di hewşa wê de ye. Koçber lê dimînin yan zarokin dixwînin weke normal lê dimînin? Belê silav ji bo te û temaşevanan jî Aras. Rastî ez dixwazim vê bêjim niha gorî peymana 29ê Çileyê ku çêbûye di navbera Qesedê û hikûmeta veguhêza Sûriyê de divê bû xala yekemîn xalên sereke yekemîn koçberên ku hemî cih û warê xwe bi darê zorê koçber bûne vegerin cih û warê xwe. Bi vê yekê ez dixwazim bêjim niha koçberên Efrînê hemî karwan yanî gelek karwan bi rê ketin gihiştin cih û warê xwe niha xelkên Efrînê vegeriyan. Alîkî din koçberên Serêkaniyê yanî ji xwe ev jî vê demê de kar hat kirin koçberên Serêkaniyê karwana yekemîn jî vegeriya lê rastî gelek êrîşan jî hatin. Bi vê yekê niha divê Li ser dosyaya koçberên Şehba werê karkirin lê heta niha hinek karkirin li ser rûyê erdê ji aliyê bi taybet Meclisa Şehba de hîn nehatî kirin. Yanî tenê 2025 hevdîtinek bi muhafizê Helebê re kiribûn, bi rêveberiyê wir re rûniştibûn ji bo mijara koçberên Şehba lê heta niha hîn tu gavên li ser rûyê erdê pêk nehatine. Ji bo jî bi vê yekê niha em nêzî zivistanê dibine, bi taybet demsala xwendinê dibine. Hemî yanî çi zarokên koçberan bin, çi jî zarokên bajar û herêm bi xwe bin divê divê bixwînin. Lê xwendinekî çawa bixwînin û heger ku koçber jî hîn venegerin cih û warê xwe û hîn di dibistanan de cih dibin. Niha belkî duh jî nerazîbûn derket, xelkên Şehbayê derketin daxwaz dikirin ku çareseriyek zûtirîn dem de were dayîn ji ber muhlet ji rêveberên bajarên Qamişlo çi ji aliyê ewlekariyê be hatî kirin ji bo koçberan êdî Yanî bi taybet ji wan re çareseriyek were dayîn ji ber wê xwendin dest pê bike. Bi vê yekê niha koçber vê dibêjin, dibêjin heger em ji dibistana derkevin çareserî çi ye em berê xwe bidin kur. Alîkî din jî dibêjin hîn meclisa Şehba tu xebat nekiriye û hîn tu ji me re tiştek negotiye. Bi vê yekê yanî ew jî di nava Di dîwaran de mane ka kî ji wan re çareserî bibîne. Niha zehmetiyê ku di dibistanan de dikişînin jî heye lê alîkî din jî ewna jî em cem wan bûn ewna jî dixwazin derkevin lê rastî ez dixwazim vê rastî vekirî ser ragihandinê jî bêjim niha koçber piranî tirs di dilê wan de ye ku biaxivin. Rastî jî ez niha di dibistana Ferhan Elî de me ku li vir ê taxa Hilêliyê. Rastî me gelek hewldan kirin ku daxwaza xwe jî bînin ser ziman lê rastî jî koçber bi tirs in Aras. Ez dixwazim vê vekirî bêjim dibêje heger em biaxivin em ê rastî gelek êrîşan jî werin. Heger vegerek çêbê ji bo wê jî yan tirsek di dilê wan de ye nikarin biaxivin. Lê tişta ku ji me re dibêjin dibêjin gelekî zehmetiya daxwaza me heye ku em vegerin çareseriyek were dîtin lê Ji aliyê rêveberan de bi taybet li aliyê kesên di vê dosyaya koçberan de kar dike bi taybet mane meclisekî Şehba heye ku ew ji ser vê dosyeyê kar dike dixwazin yekemîn berpirsyarî bixin ser milê wan de û ta çareseriyek were dayîn heta ku koçber vegerin. Niha Muhlet 24 saet in wê ev koçber berê xwe bidin kur hîn Meclisa Şehba jî agahî neda wan hîn ji wan re xebat nekiriye. Bi vê yekê daxwaz dikin ku çareseriyek zûtirîn dem de were kirin xebatekî bi zûtirîn dem de were kirin. Rastî me dixwest em Meclisa Şehba jî tevlê bikin em wana jî gudarî bikin lê xwe ji ber ragihandinê dan alîkê gotin karê me heye. Ez dixwazim vê bêjim niha heger ew ne xwe dan alîkî heger koçber. Bi vê yekê bimînin wê çareserî çi be? Koçber dibêje divê çareserî komîta ango Meclisa Şehba ye kar xebat lezgîn bike ta ku çareseriyek were dîtin. Bi vê yekê daxwaza lezgîn dikin ku çareserî zûtirîn dem de were peydakirin ta ku rastî jî hemî bi ewle vegerin cih û warê xwe. Bi vê jî teqez kirin. Gotin karwana yekemîn ya koçberên Serê Kaniyê çû, gelek êrîş hatin. Lê em bi vê jî tirsin, heger em jî herin, em tirsin êrîş li ser me were kirin. Bi vê yekê dixwazin ewlekarî bi taybet bi wan re be, çi hêzên leşkerî bi wan re be ta ku kes nêzî wan nebe, kes wan êrîşî wan jî neke. Ji ber vê daxwaza yekemîn dikirin a rast yanî bi giştî meriv dikare bêje daxwaza ku kirin jî yanî em jî hêvî dikin ku bigê kesên ku cihên pêwendîdar û kesên ku dengê me dibîsin bi rastî tirsek di dilê koçbere de ye nikarin daxwaza xwe bînin ser ziman ji ber dibêje em ê rastî gelek êrîşan jî werin bi vê yekê ez dixwazim bi giştî bi vî awayî bêjim a rast. Û van agahiyên ku te bi me re parve kirin. Lê ew dibistana ku niha tu lê dimîne, navê dibistanê çi ye, li kîjan taxa bajarê Qamişlo dikeve, çend malbatên koçber lê dimînin? Aras, Niha dibistan bi giştî yanî koçberên Şehba yê ku di dibistanan de jiyan dikin, ji bilî dibistanan jî 1400 500 malbat in teqrîben yanî bi giştî koçberên Şehba. Niha dibistana ku ez lê ê Ferhan Elî li taxa Hilêliyê ye a bi xwe derdora deh panzdeh malbatan di vir de yanî li vir de jiyan dikin. Yanî belkî hinek malbat jê hebûn ê Efrînê bûn ew na derketin çûn lê tenê ê Şehba di vir de mane. Bi vê yekê yanî meriv dikare bêje derdora deh heta panzdeh malbatan di vir de jiyan dikin. Her bijî ji bo komkirina van agahiyan Sara em spasiya te dikin ku tu bi awayekî zindî ji bajarê Qamişlo tevlî bû. Me dixwest em nerîna malbatan jî bigirin dest lê diyar e ne guncawin ku tevlî bibin. Gelek spas ji bona ke te Sara Hesen û çekana me ji bajarê Qamişlo.